Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 158. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulezîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me dest behsek nû kirbî, çi bî? Behsa ku sunnete mizgînîdayîna tişta tişta bi xêr, tişta baş, tişta keyfa birayê me ya misilman jê re bê, mû mizgîniyê bide wî, wî wê tiştê keyfxweş bike, mû wextê ku tiştek Xêr û qenc bîye nasîbê wî, mû wî pîroz bike, tebrîk bike. Behsa me ev bî, me dest vê behsê kirbî. Li ayetên derheqê vê mijarê de me xwendibîn, em guhabî hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam. Hedîsa çend, em hedîsa çendê yî? Hedîsa 709ê. Dibêje, Ve an Ebî Mûsa el-Eş'erîyî radiyallahu anhu, ji Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ennehu tewadda'a fî beytihî, dibêje, Min li mala xwe destmêja xwe girt, thumme xerace feqal, piştî hingê ez derketim û ji hûrî dewam dike. Yanî dibêje min li mala xwe destmêja xwe girt û ez ji mala xwe derketim û hûrî dewam dike. Got min ji xwe re got, La elzemenne Rasûlallahî sallallahu aleyh we selleme we la ekûnenne me'ehu yewmî hâzâ. Got min got ev roja he me Me daye Pêxemberê Xwedê. Ez ê vê îro heta îvarê li nik Pêxemberê Xwedê bim, ez ji nik wî cuda nabim, ez ji wî naqetîm. Heta îvarê ez ê îro li nik Pêxemberê Xwedê bim û li sohbeta wî de bim û feyz û bereketa wî bistînim. Feca el mescide. Vêca Ebû Mûsa Eş'erî hat mizgeftê, fese'ele ane'n-nebiyî feqalû, vêca pirsa Pêxemberê Xwedê kir, got Pêxemberê Xwedê li kû de ye? Hûlî jê re gotin, Weccehe hahûna, got Pêxemberê Xwedê hûlî ço vî alê va çû, gotinê, Qale, fexerectu ala etherîhî es'elû anhu, vêca ez pê dewsa wî ketim, pê pey ketim û Me her pirsî ku li kû de ye, pêxemberê xwe di li kû de ye, heta dexele bîra Erîsin, heta çû ser bîra Erîsê, navê bîrekê ye, navê konîkê ye, çû ser bîra Erîsê. Fecelestu indel babî heta qeda Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme hacetehu we teweddea. Ez rûniştim ber deriyê baxçe, ber deriyê dehlkê heta Pêxemberê Xweda aleyhî selam îhtiyacê xwe pey anî yanî destmîja xwe şikand, piştî hingê destmîj girt û fequmtu îleyhî vêca ez bolê va rabîm ez dev va çûm feîza huwe qed celese ala bîrî erîs got min dît Pêxemberê Xwedê çû rûnişt ser bîra Ser qulteyna Erîsê. We tewessete quffeha We tewessete quffeha tam ser rûnişt ser nava keviya wê, nava keviya bîrê ya qulleteynê. We keşefe an saqeyhî we dellahuma fil bîrî. Vêca lingê xwe kifş kirin heta ehnîşka xwe, ranê xwe, ehnîşka xwe lingê xwe kifş kirin û û berda bîrê de yanî noqê kir avê de lingê xwe berda nav êxist nav avê de û lingê xwe kifş kirin heta ehnîşkê. Fesellemtu aleyhî thumma ensaraftu Me silam dayê û piştî hingê ez fitilîm. Fecelestu indel babî Ez rûniştim ber deriyê dehlîkê, ez rûniştim ber deriyê baxçe. Min silam dayê û ez fitilîm şûn va ez çûm rûniştim ber deriyê baxçe. Fequltu Min li dilê xwe de got, Leekûnenne bewwabe Rasûlîllahî lyewme Ez ê îro bibim dergehvanê Pêxemberê Xwedê. Ez ê li ber deriyê Pêxemberê Xwedê bisekinime, ez ê qapiçîtiya wî bikime, dergehvaniya wî bikime. Belê, fecae Ebû Bekr. Min nêrî Ebû Bekir ji wî vatê, fedefe'el babe. Deste xwe yanî derî da daqeno derî veke. Fedefa el-babe fequltu men haza? Got min got kî ye li ber derî? Yanî malê me naxwe ya, derî mezin e, deriyê baxçe. Got min got kî ye ew ê ew ê li ber derî kî ye? Belê qale Ebû Bekr. Vêca Ebû Bekr got çi? Got yê li ber derî Ebû Bekr e. Navê xwe got fequltu ala rislike. Got min got pişkê muhletê bide bisekine. Bisekine heta ez iznê ji Pêxemberê Xwedê bixwazim. Thumma zehebtu fequltu ya Resûlallah haza Ebû Bekrin yeste'zînu. Got min got ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, eve Ebû Bekrê hatiye ber derî, iznê ji te dixwaze. Feqale, I'zen lehu we beşirhu bil cennetî. Izna wî bide û mizgîniya cinetê jî bidê. Izna wî bide bila bê û bîje înî ti ehlê cinetê yî, mizgîniya cinetê jî bidê. Feeqbeltu heta qultu li Ebî Bekrin, vêca ez fitilîm hatim heta hatim nik Ebû Bekir, min got, Udxul we Rasûlullahî yubeşşiruke bil cennetî, min got, Kerem ke were mal va û Pêxemberê Xwedê mizgîniya cinetê jî dide te. Fedexele Ebû Bekrin fecelese an yemînin Nebîyî sallallahu aleyh weselleme me'ehu fil quffî. Ebû Bekir hat nav dehlikê de, nav baxçe de. Fecelese an yemînin Nebîyî, alê Pêxemberê Xwedê rastê rûnişt. Me'ehu fil quffî, ser keviya, ser keviya, ser devê bîrê, ser keviya bîrê, li nik Pêxemberê Xwedê li alê rastê rûnişt. Ve della ricleyhi fil bi'ri kema sana'a Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Wey Pêxemberê Xwedê çawa lingê xwe kifş kirî heta bi ehnîşkê û berdayî bîrê da nav avê de, ewî jî eynî welî çêkir ehnîşka xwe heta bi ehnîşkê lingê xwe kifş kir û berda nav avê de lingê xwe xist nav avê de. Belê we. Ve keşefe an saqeyhi, ewî jî lingê xwe kifş kir me got, Thumma raca'tu ve celestu, ez dîsa fitilîm hatim ber dêrî rûniştim, ber deriyê baxçe rûniştim. Ve qed terektu exî yetewedda'u ve yelhequnî, me birayê xwe hiştbî şûn xwe va, birayê Ebû Mûsa Eş'erî, min birayê xwe hiştbî şûn xwe va, ewî destnêj digirta, ew jê pey min behta, ew jê yanî biketa pey min behta. Fequltu in yuridillah in yuridillahu bi filan bi filanin yuridu axahu xeyran ye'tî bihi. Got ku heke Xwedê xêra filan kesê vabe, yanî behsa birayê xwe dike, heke Xwedê behsa xêra filan kesê vabe, yê wî jî bîne vê dê, deqana pêxemberê Xwedê mizgîniyê bide wî jî. Feîza feîza însanun yuherrikul baba. Min erî yekî hotê ber derî dêrî, deriyê hewşê, deriyê dehkê dihêjîne. Fequltu men haza? Got min got kî ye ew? Feqale Umer ibnul Xettab. Got Umerê kurê Xettab e. Fequltu ala rislike. Got min got bisekine bêhnekê, sabrê bike. Thumme cî'tu ila Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme. Ez hatim nik Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam. Fesellemtu aleyhî min selam da Pêxember. We qultu min got haza Umeru yeste'zînu. Got min got eve Umer hatiye iznê dixwaze bila bê yan na. Feqale i'zen i'zen lehu we beşşirhu bil cennetî izna wî bide û mizgîniya cennetê jî bidê. Feci'tu Umera ez hatim cem Umer fequltu ezîna ezîna we yubeşşiruke Rasûlullah Pêxemberê Xwedê mizgînî jî şey izna te daye û mizgîniyê jî dide te mizgîniya cennetê jî dide te. Belê. Fedexele fecelese me'a Rasûlîllahî fil quffî. Vêca ew jî daxilî hewş dehlikê bî, baxçe bî, rûnik nik rûniş nik pêxemberê Xwedê li ser keviya bîrê. Belê. An yesmilê çepê, alê çepê rûnişt. We della rijleyhî fil bi'rî. Ew jî lingê xwe kifş kir û berda nav ovê de, daleqand nav ovê de. Fe belê Thumma raca'tu piştî îsa ez fitilîm hatim ber deriyê dehkê fequl fecelestu ez rûniştim fequltu min got în yuridillahu bi fulanin xeyran yanî exahu ye'tî bihî got min got heke Xwedê îro xêra filan kesê xwestibe yanî behsa birê xwe dike birayê xwe dike heke Xwedê xêra wî vabe xwestibe ew jî yê bê vê dê Fecae însanun feherrekel babe min êrî zelamik hat ber derî Derî hêjan, deriyê dehkê hêjan. Fequltu men haza? Got min got kî ye ew? Feqale Usman ibnu Affan e. Got Usmanê kurê Affan e. Fequltu ala rislike. Got min got bisekine, muhletê bide. Wecî'tu nebiyye, ez hatim cem pêxemberê Xwedê. Feexbertuhu, me xeber dayê, min got Usman hatiye ber derî, iznê dixwaze. Feqale îzen lehu we beşirhu bil cennetê. Got, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Izna wî bide, izna wî bide, mizgîniya cennetê jî bidê. Me'a belwa tusîbuhu, lê belê belakê jî bê serê wî. Yanî yê mizgîniya cennetê bide lê belê belakê jî hîl dinyayê belakê jî bê serê wî. Behsa şehîdiya, şehîdbûna wî dike. Îmamê Osman şehîd bûye, malûm. Fecî'tu fequltu udxul ve yubeşşiruke Resûlullahî. Got min got kerem ke were mal, were were mal da û pêxemberê Xwedê mizgîniyê jî didite, mizgîniya cennetê didite. Me'a belwa yusîbuke, lê belê dibêje Belake jî li vê dinyayê de bê serê wî. Fedexele, ew jî daxilî dehkê bî, fewecedel quffe qed mûlî enerî, keviya bîrê tijî bî. Malime Pêxember û Ebû Bekir û Umer ser keviya behê rûniştîn, cihê wî nemayî. Fecelese wucahehum, himberî wa, pêşberî wa rûnişt, mîneşşiqqil axerî, li olediyê bîrê, li himberî olediyê bîrê, vêca pêşberî. Pêxember û Ebû Bekir û Umer rûnişt. Qale Seîd ibnul Museyyeb feewweltuha quburehum. Seîdê kurê Museyyeb bîje hej wekî qebra wa jî hûlî qebra pêxem enî tirba pêxemberê Xwedê merqeda wî û li alê wî yê rastê Ebû Bekir, alê wî yê çepê Umer û li hemberê wî pêşberê wî jî Usman. Got yanî eyn we heckûl Qebrê li qebra we tirba we li rex hebû de hatî çêkirin pêş nîzîk hebû de hatî çêkirin ser devê bîrê welî rûniştibîn. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslîm hertko neqil kirine. We zade fî rîwayetin. Rîwayetek de rîwayetek di de ev ziyade he jî heye. Ev zîde ev ziyade yanî ev ev qisa ha qisma ha jî îlawe tê de heye li hedîsê de. We emerenî Resûlullah bi hifzil bab, Pêxemberê Xwedê emrê min kir gor ber derî bisekine muhafizê bekçiyê derî be. We fîha, dîsa li wê rîwayetê de derbas dibe, enne Usmane hîne beşerehu hemîdallahe teala, wextê mizgînî dayê Îmamê Usman, Îmamê Usman hemdê Xwedê anî, thumme qale, Allahul Mustean. Wextê malê me got mizgîniya cenetê jî pêxemberê Xwedê daye te, lê belê gotiye belakê jî bê serê te, got Allahul Mustean, Xwedê ahlîkarê min be. Hûlî, yanî hem hemdê Xwedê kir, hem got Xwedê ahlîkarê min be. Ev dua jî kir. Ev hedîs xilas, em hatê hedîsa 710ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, gotiye, Kunna qu'ûden hewle Rasûlîllahî, Em li dûra Pêxemberê Xwedê rûniştibî. Pêxemberê Xwedê li nava me de rûniştibî, em dûra wî rûniştibî, rûniştibî. Ve me'ena Ebû Bekrin ve Umeru fî neferin, Li nav me de Ebû Bekir û Umer jî hebî û çend zelamik dijî. Feqame Resûlullahî min beyne azhurîna, Pêxemberê Xwedê li nav me de rabî ser xwe, feebta'a aleyna, rabî û ço derket, ço, rabî û ço, lê belê piçikê ma, piçekê ma dereng, em mayî hûviyê, mayî hûviyê nehat. We xeşîna en yuqteta'a dûnena we fezi'na fequmna, yanî em tirsayî ku eceba mani'e derket, Çira nehat? Em welî cê tirsa, we fezi'na, em, me xûf kir, me got eceba Xwedê nekî belayî hat serê pêxemberê Xwedê, fequmna, em rabî ser xwe. Fekuntu ewwele men fezi'a, ez yê yekemînê, yanî yê di, yê tirsayî yê yekemîn bîm, yanî yê ji hemiya bêhtir û ewilê tirsayî ez bîm. Min got eceba tişt hat serê pêxemberê Xwedê. Fexerectu ebtexî Resûlallahî sallallahu aleyh weseleme, ez derketim, Li pêxemberê Xwedê geriyam. Heta eteytu eteytu haitan lil ensarî li benî Necar heta ez hatim ber dehlîkê ber baxçekê yê ensariya ji benî Necar a yanî ensariyên benî Necar yanî misilmanên Medînê benî Necar a baxçeyekê we hebî ez hatim nik baxçe. Fedurtu bihi, Ez dûra baxçe geraham, hel ecidu lehu baben, eceba deriyê wî baxçe heye yan nîne, eceba pêxemberê Xwedê çûye nav baxçe de, yanî me welê texmîn kir, min got ka derî kî de re diçitê, felem ecid, min derî nedît, deriyê baxçe min nedît. Feîza Rabî'un yedxulu fî cewfî haîtin min bi'rî xarîcetin, min bi'rin xarîc, min bi'rî xarîcetî, min nêrî, Xarîcet el cedwel saxîr belê we rabî'u el cedwel saxîr min nêrî min nêrî em bijî cûyekî ovê cûyekî ovê qenalekî ovê bîra bîra xarîce bîra xarîce Cûyekî avê tê diçe nav dehlikê de. Yanî dîwarkê re derbas dibe diçe nav dehlikê de. Mana Rebî'ê çi ye? Rebî'u el-cedwelu s-saxîr mana cûka avê ye. Fehtefestu min xwe ser re avêt, fedexeltu ala Resûlîllah min xwe ser wê cûyê re avêt û ez hatim nik pêxemberê Xwedê nav dehlikê de. Belê fequltu ha feqale Ebû Hureyre got pêxemberê Xwedê got Ebû Hureyre fequltu neam ya Resûlullah got ma kerem ki ya Resûlê Xwedê qale ma şe'nuke got çil te qamî tu çira hatî qultu kuntu beyne azhurina kunte beyne azhurina fequmte feebta'te aleyna got got min got ya Resûlê Xwedê tu Rex me bî, tu li nav me navbeyna me de bî, tu rabî û çoyî, em tirsayî. Ecaba tiştek belayek hat serê te, em ji vê tirsayî. Fehte belê, fexeşîna en tuqta'a dûnena, em tirsayî ku belayî hat bi serê te, bibe mane tu bifitilî bal me va, fefezi'na em tirsayî me xof kir, fekuntu ewwele men fezi'a, yê ji hemiya bêhtir yê yekemîn tirsayî ez bîm. Fe'eteytu hâzel hâ'ita, ez hatim ber vê dehlkahe, vî baxçehe, fehtefestu kema yehtefizu the'lebu, min xwe ser dîwarê wê re avêt û hecokî rûvî, hecokî rûvî xwe ser derkê re, dîwarkê re bavî jî ma welî xwe ser re avêt, ez hatim nav dehlkê de. Ve haûlâ'in nâsî werâ'î, ev e yên sehabiyên dijî, hovalên te yên dijî, kene pey me ew jî li te digerîne. Feqale ya Ebû Hureyrete we a'tanî ne'leyhî, got, Ya Ebû Hureyre, hûlî got min vêca sola xwe da min, pîlava xwe, pîlava xwe, sola xwe da min, feqale îzheb bi ne'leyye hateynî, va herdu solkê me, va herdu pîlavên me bibe, va herdu kidê pîlava min, pîlavên min bibe, femen leqîte min weraî min weraî hazel haîtî, Te, tu kê bibînî pişt dîwarê vê baxçê de, tu kê bibînî yeşhedû en la îlahe îllallah şehde yanî şehdebîn dayî ku ji bilî Xwedê ti îlah de tune şehdeyîn şehdebîn dayî musteyqînen bîha qelbuhu qelbê wî tam qenaet anî yanî bi qelbê safî kelîma şehdê anî febeşîrhu bil cennetî mizgîniya cenetê bide bide wa tu kê bibînî mizgîniya cenetê bide wa we zekerel hedîse bi tûlîhî bija hedîs meniya li vê de hat birîn lê belê ev hedîs hê jî dirîjtir e û heta dîvahiya hedîsê got rewahu Muslim ev hedîse he îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be cih daye kitêba xwe de. Xwişk û birayên delal, bila dersa me li vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.